Bînerên hêja ji bilî meseleya destûr û ev gotinên ku derdikevin îro agahiyeke din a balkêş hate belavkirin. Ew jî desthilata Şamê ragihandiye ku hemû bawernameyên refê nihan û bekeloryan yê ku ji hikûmeta demkî derketin. Hikûmeta demkî kîjan e? A ku di sala 2013 de bi destê Îtîlafê hatiye avakirin bi taybet li heremên dagirkirî. Dibêje ew bawername wekî bawernameyên dewleta Sûriyê tên qebûlkirin. Yanî bêyî ku sererast bibin, bêyî ku ezmûn ji wan xwendekaran re çêdibe, êdî qebûl kirine, yanî ev bawername qebûl kirine. Îcar li Bakur û Rojhilatê Sûrî ev pirs derdikeve. Bawernameyên Rêveberiya Xweser wê çawa bibin? Niha her kes vê dipirse. Heger ku biryarek bi vî awayî ji hikûmeta yan ji desthilata Şamê derket, nexwe yên Rêveberiya Xweser wê çawa bin? Bi taybet zimanê kurdî li vê derê heye, zimanê erebî ye û zimanê suryanî ye. Îro roj ji refê yekê heta bi zanîngehan û gelek jê derçûne, bawername di destê wan de heye, kar dikin. Yanî bi vê bawernameyê xwe kar dikin, li gor sîstema zimanê dayikê yê Rêveberiya Xweser dixwînin. Gelo wê danpêdan yan jî îtîraf bi bawernameyên wan bê kirin yan na wekî ku hikûmeta demkî? Ji ber ku ev jî bûye cihê nerazîbûnekê. Niha her kes behsa vê jî dike û bi taybet Rêveberiya Xweser û pêkhateyên ku li vê derê dijîn jî dipirsin wê çawa be. Agahî hene ku nîqaş ji bo vê meseleyê têne kirin. Wekî çawa ew belgeya han, ew peymana han di navbera Fermandarê Qesedê Mazlûm Ebdî û Serokê Desthilata Şamê Ehmed Şera hate îmzekirin, agahî hatin ku hindek komîte dê werin avakirin, van meseleyên perwerdê û dibistanan û zanîngehan jî wê bi hevdû re gotûbêj û nîqaş bikin lê heta niha jî tiştekî fermî derneketiye ortê.